Bijê kurikê bî bavê wî danî deranî ku here sîktir be tu ne kurê min î tu canê min belê. Em ê bijî ço derve Cizîra Botan bê xweyê xwedan bî. Rojê fekî zelam cê wê berabê li çi got kuro tu çi keskî vê dê got ez bî kes ez bî xweyî got were. Were tu nayê hema tu kurê min ez bavê te got belê wela min qebûl e. To rabêtin avê de masîgê beley ketî de. Got fekê Tu torê bigire ez ê çi pasşî hîne bila pasşa bê heyheta wî bê masî holî xelkê dinyê de nege. Masî gelê menfîet yanî pasşa gelê menfîet dibe. Ji dema ço Xwedê Teala emir da got masî tî de got lawê de la got çi got min berde. Got he nika te berde got min berde roj ez ê qencî girteke. Got ne boyê min li min dê got bila çar zela te bide dîsa jî Qenciya min ê pitir be. Bijê tor vekir masî got kişto ço fekî heyheta pasya got ka masî got xwedê felitî çû. Wana ne kurê bî dema ço danîgê got kurê xwe nede dîsa be perên te û lîda ço û mêrê jî ço bin cizîrê ket fekî zelam yê got selam aleykum got aleykum esselam got bira tê kû veçî got xwedê min niyete ez biçim Stenbol. Got ca Xwedê wî zela min got ca Xwedê min jî nête ez biçim Stenbol. Ê got em her du bîn hevalê îdû. Got wala gelê baş e. Got fekê navê te çi ye? Kurê got navê min Elî ye. Got nav yê dî got navê min Emer e. Got em vê de soz û bext diyê îdû em xayînetiyê lê nekî em hevaletiya xwe dewam bikî heta roja em bizivirî. Hey em sax bî bi Em ê bêda mexberê em ê dîsa bêdê cêdû cuda bîn. Tişta em bînî jî em ê kî nîvî nîvî min nîvî te çi tişt bi gola min qebûl e. Dîsa çûm bajarê Stenbolê fekirî gewdegê destê kê de gewdê pezgê got bira çiqasê got du qurîş û nîvo du qurîş û nîvoyî dagê heta îvoya li geran fekî pênc qurîş pî hatin. Got xwedê ev tişte baş e û dewam kirin bîje ecîb pere pî ve hatin xanî jî ji xwe re kirî girtin. Û dewama ticariya xwe kirin, qesabiya xwe. Dijî welî hatin dî hingê mecîdî ka çîn dijî çalî quncikî ya xînî mecîdiyê xwe berdan tî de û û ji xwe re karê xwe kir. Emer gote Elî got bira de holî kê ne divê tu jî îşkê bikî, karekê tu jî bikî. Got ne niza çi bike, got kuro tu niza xumarê. Got wela ez zanim lê Xwedê ez tu jî çênake. Got here xumarê ha ji te re vê mendîla he. Tu bikî kê mendîlê dane ser ranê xwe destê xwe dane ser herekê mêr te nabe. Tu her kesî bî. Ê cola baş e. Elî jî ço xumarê û ew ê jî ço ticariyê. Welî hat 40 xumarçî wê Stenbol de hingê û 40 qesabê tî de. Dibî tu kesî dîl wan fenekî hemî kese ticariya wî kese ya Elî û yê dî yek derbe her 40 xumarçî rî tu tişt were neşt. Ço şikayet ayne pasî kirin. Pasî rê kir pê Elî çû. Got tu yî qesab got belê Emer dewsa Elî de çû. Got ez ê got ka heyke herin 40 xumarçî tu jî yê 40 û yekê. Heyke gidigê goşt bipîj û bîne ji min re. Bîje her çila ev goştê her çêkir û ber pasî ve ber heyke gidigê xwe Dijî xwe di ev zelama şeva hemiya qesabtiya goştê wî jî heva xweştir e. Here dewama xwe bike. Dijî rêkir pî Elî got bila bê ew ê xwe marçî. Elî got Emer got çe got Xwedê ez diçe Xwedê pasfeyê serê min jî ke. Got ka cilkê xwe bide min ez ê dewsa te de çe jî navê min Elî ye. Dijî cilkê xwe degîş kir û Emer dîsa çû. Ço selam alê aleykum ez got tu ev zelamê xumarçî dijî belê. Dijî rast e te war xumarçiya kî te tu tijwara neşte dijî belê. Bijî ka were ez tê çi êdû. Bijî kerem ke. Mendîla xwe datîne ser çengê xwe sê nala çi her sê nala ew pasî dibe. Got em ewilê got em ê ser çi leyîzî. Pasî got ez ê ser keça xwe tu ser serê xwe. Hey tu min bibî Ez ê keça xwe dite, hey tu min nebe sê tekîk. Got wela min qebûl e. Sê nala çogî her sê nala sê palsî palsî ewî palso bir. Got filan kes got belê got Xwedê keça min a li vê ûda hede. Xwedê ne keça min ji te dixile. Ne dinya dîtiye lê here. Hey te ji te xilan tê ji xwe re bî û çi hezoz û pîroz û baş te re. Hey te ne ji te xilan Xwedê serê te jî ke. Bijî kêvira çi bijî bila miftî bêre biçe. Miftî çû vekyal û dewikî gê de berikal wê derê heta miftî qudra xwe ê xist ewî got çi bi xwe ser bergê re dirîj kir. Got gidî me cê me bî tu rûniştî ser ma çira tu çûyî ser cê me û berge cê min bî. Got fekê soyê pasoyê serê min jî ke. Lê tu xwe bizivirî tu çînê zarokê xwe de. Vêca eşkê ma jî îstiraheta xwe ser vê bergê bûrîne. Ê got de baş e. Lê vêca got miftî ka min re meslegê tiştê bî jî ez mirina xweş bîr bikî îşev. Soyî pasoyê serê min jî ke. Em nika gayî serê meslê vêca. Dijî xwe dem za bijî Emer bijî ge miftî bijî belê bijî ez te rêkê bijî baş guhê xwe bide yê bijî belê. Bijî cargê sê zelam bî yek mel feqe bî û yek marangoz bî yek terzî bî. Her sêka berê xwe da bajarê Stenbolê çû. De xewleman berûde yê mela got hîn zanî çi got çi got wellehî bî nobet çê nabe. Em ê nobeta xwe gî got ka kê ya ewilê gire marangoz got ez ê gire. Bijî erdûgê dî nebit marangoz dest avêt ta tiştê xwe û kes ser tagê de û çêkir çêkir kir eyn şirketê însan gef dore û bir vê de biyarî danî wê erdê hat nobeta xilas bi destê xwe da terzî got terzî rabe nobeta te. Ew nivîs terzî re da gerafekî wê heykelgê însan gêrî wê de biyarî çû çû. Tu ensî tu cinsî tu çi tiştî destê xwe de vekî tagê dore. A got vî serê hekê ev marangoz olî çêkiye. Dest avêtim ev got xwe terzîtiyê hîn bîjin. Ya cila pîl dî vê xwe. Û ketikê û dirî û dirî kira ses qeysa dilê wê lî wî de kira darî kir. Kir eyn wê şirketê mirov kir û bir wê dê danî ser lingê wê û eyna lingê wê jî wê mirov walî daye. Ha destê xwe da feqe got feqe rabe nobeta te feqe rabî. Got bineve hokî vekî însanî wê da yarî xwe ço jo xwe min ka were filan bi ço vekî neştexil destê xwe da vekî got rab erdê vekî tagê dara û kiras kirî kî got aha vî serê heke. Ev he darê he marangoz çêkiye û yê dî terzî çêkiye û ma hêcan ve ya Rabbî tu min ji van nedî fêkê. Ya Rabbî ez ricayê ji te dikim tu ruh berdî ser. Bî fekî bî keçikê 14 salî 15 salî tu guneh kirî fekî û melî re hat bey cor nişt û kete sohbet. Vêca got miftî tu dibîjî ev keçika he cihê kî giş her sê got. Şer'an cihê kî giş her sê got. Gora cihê melî. Emer got nalet cihê terzî. Keçikê got xwedên her du jî bi ratkê cihê marangoz. Marangoz sebeb çêkir. A got be ştexilî tu bizanî. Tu şahidî got ewla şahidê be ştexilî. Ço got padşah xwedê ştexilî kir. Ez got xwedê tu bi ratkî. Ez vê qebûl nakim. Bî şêva paştir wezîrê xwe rê kir. Wezîrê min lê rastê rê kir. Eyne dîsa ço ser berga xwe xwe dî wezîr got ne cê min bî tu çûyî ser cê min. Bî soy pas soy serê min jî ke. Tu dîsa çînê zarokê xwe de û û tu lezzeta xwe vegî lê ez û xwe min pas soy serê min jî ke çû. Lê ka tiştê min re îşê bîje mezlegê ez mirina xwe jî bike. Bijî Xwedaya niza çi bîje. Bijî ka nexwe ji te re yekê bijî, bijî ka kerem ke. Bijî cargê zelam du zelam hebî birayê yek bî. Yek xwe jin bî, yek bî jin bî. Bijî ya zingê heta cargê cilê mêrê xwe jî sê nala çar nala cilê tê xwe difîşt. Heqa qedr û qîmet dan tiyê xwe tişta ecîb. Malga fesada mîrate bib an hûrî. Însanê fesad be, mala wî mîrate bibe. Fesad ço got yê got tu zanî çi ye got çi ye. Got tu zanî birayê jina te her birayê te ti neuzubila. Dilê wî xirabî got bi Xwedê ez bawer dikim. Neheqa qîmet digê ez bawer dikim. Qurp û reb hatî danî jina xwe, jina wî emirî çû malba xwe. Îvayê birayê wî ji nêv pê sal. Got ka jin bira min ke got got em nizanin. Got tu Xwedê kanî got emirî çû malba xwe. Got Xwedê bê şêvê ez neçim jin bira xwe nayîn el bêdê nanifim. Te ça daniye jin bira min ma nehedimî. Kete rê çû mala got Xwedê bî şêv. Em ê şifte bî soy kebarê em ê çî? Got bila. Soy kebarê taştiya xwe xwan rê ket ha birî ji dest avê tifenga xwe liv bi ber çû nîvê rê de xwe verşa got ma bezî her duka seyde kucûşî kerî. Ha nîzîk bî pekî mêrê lê qulî bî got jin bira tu bidî xatirê Xwedê xwe min. Çira birayê min danî te? Demê we got dilê birî firet bî got Xwedê bire. Ha nîzîtê bî got tu bidî xatirê Xwedê xwe min. Çira birayê min te da? Got keko jî bigerî dilê ya xwe. Wê xwe da şeytan ke ka çi. Ha çend da moyî got tu bidî bi xatirê Xwedê xwe min. Çira birayê min danî te? Got la hena fesada gotibî gê birayê te her jina te yê. Got behsa min kiribî got ey wele. Hema dest avê tifenga xwe li bi ber danî ser koda siyên xwe got ding xwe li wê dê bajî kir erdê. Birî da xwe rabî got heylo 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 hat fekî. Got Xwedê ez çima xelkê bî ser jina xwe birayê xwe kuştî anî danî made. Wî jî li ber tifenga xwe danî ser singê xwe xwe tawan maşa tifengê got ding ewî jî xwe quliban ser. Ê jingê got Xwedê û pêxembera. Ez biçim mala xwe jî xelkê bî ji mêrê xwe û tê xwe ser qûna xwe haşa danî. Ya hatî porsêl bê dêke. Evî dest avê tifeng hayê mêrê xwe heya tiyê xwe, wê jî li bibe danî ser koda singê xwe tilê xwe dêke û wê jî xwe quliba ser. Got vê ca wezî tu dibîjî hingê Siûd serê kî giş ber sêga de bî holî. Gola serê mêrê jingê de bî. Got nala serê mêrê jingê de bî. Evî got nala serê jingê de bî. Keçikê got xwedên her du jî bi ratî Siûd serê kuri de bî. Yê tiyê jingê. Aha got wezîfe iştexilî. Tu ji bo yeka xwedê şahid. Ço gotê xwedê pevso iştexilî. Got xwedê tu bi ratî. Îşê bila wezîrê milê milê çepê bike. Wezîrê milê çepê vere çû eyne bî cî xwe ser berger dîşkê got ne cihê min bî tu çira çûyî ser cihê min. Heme got xwedê soy pasoyê serê min jî ke. Hema eşkê ji ser vê bergê lezekê ji xwe bîne heta soy bijê neyse. Bijê pasoy min re mezle wezîr min re mezlegê bîje. Ji ber mirina xwe ya soyê ez kê nakê Îdare li min nabe. Soy pasoyê serê min jî ke. Bijî wila ya niza çi bîje hema tu yekê bîje. Bijî zegoyê xwe deme ji te re yekê bîje. Bijî berê. Bîje du zelam hebî bajarê Stenbol de şixulê ew jî yek xwe jîne yek bî jîne her du bira yek in. Û jina yekê hemle ew jin jî hemle ye. Bîje şêv ço şêvê sal ço salê şêva şêvê nehate ji wan re. Tişta heyî berrige hebî û piyane hebî û çeltewige hebî tiştê xwe kên tîde û rê ket û şêr bajarê Stenbol de kete ço kete erde xir û xalê em ê bijî wey vê çirava he li wê derê jinin kese destê pîrga. Demê kese destê pîrga got hawar ez têna min. Kêvê dest avête piyanê û avê gera û mêrê ma ber jina xwe. Dijî çû ser xewzgê fekê xwe xwe avê ye. Xweş xewzê de berda çû fekê ave dest avêt piyana avê lî hilanî serê xwe bilind kir vê rêkê şî stoza serê wî jî avê erdê. Bijî ev jinûga ev zelama heta fecrê lî veda û mêril birî gera çû ser xewzê fekî xurxura avê têwîkî xwe berda fekî cenazê biriyê li wê dê. Ewî da xwe rabî ew şîre got rex soyî te serî wî jî kira avê dê. Jinim ma ew dest pê çû ma wê erdê vê milî gera wî milî gera tu keney çû ji qudreta Xwedê jinî ser wê xewzê vebî. Çû ser xewzê fekî cinazê mêrê wê û tê wê her du di wê xewzê de. Çi kul û hal heyî vê jingê her du cinaze danî. Serê mêrê xwe danî ser yê tê xwe yê tê xwe danî serê mêrê xwe. Got abî tu bî xatirê vî tifalî tu ruh berdî ser van însanan. Bijî her du sax bî. Bijî wezî tu bijî ew Jene digihî sêrî an digihî telî. Got digihî sêrî. Ema got nare digihî telî. Jingê got xwedê her du jî biratî dema serî wî jî bî hingê mal beta biya no jî her du jî. An got beş texirî got wela xwedê ji texirî. Hat got xwedê pasa ji texirî. Got xwedê ne ji texirî. Lê besê nale here bi here. Ji sê barê dewara hey çar barê dewara malê xwe bar kirin û ji licê danî ser barê kê û lî de hatin hatin şêv ke ro roj kişî heta hatin meqbera Cizîrê. Got keko got çi ye? Got ma vê dê negayî dû got belê wele. Got em ê vê dê jê du alî bîn. Got fekê bar ji te re yê ji min re ev em ê kî nîbî nîbî ji min re nîbî ji te re. Û Ev şîgê me heye jî em ê kî qet qet ji min re ji te re me soz dayê do. Em ê jingê jî nîvî de kî qet qet ji te re ji min re. Got nala keko ma bila jin ji te re bû. Çira em ê kujî got nala xwedê ez ê ewilê jingê kî du qet welî şîrê xwe bir paş got wa fekî margê xwe ji devê jingê avêt û vê re wî şîr danî. Qet û qet kir jingê şada xwe anî. Got xwedê ev heft sal bû ev kurê mîrê cinabî ser dilê min hatiye ez biştexile. Hewa ji bela vî zalimî deranî, got keko, Emer got te Elî, got keko, got keko. Got ve her sê bar jî ji te re û ve jinî jî ji te re û ve şîr jî ji te re û here tu ser serê me biçî. Ez masiyê beleg im. Rê ket û çû got wellehî ez te bernadim. Ka mehna masiyê beleg tu çi kesî? Got ez Xizir pêxember eleyhîsselam. Nîga berda ey malê xwe hat hat mala xwe. Rehmet dê bavê me hemiya.